پێشەنگەها بناوێ پێکەرونددۆ ئا هونەرمەند محمود جەلایر کو بخۆ خەلکی باکوورێ کوردستانەیە و پشتی کو بدهان ساڵان لەڵمانیا ژیاڤەگەریە ستانبولێ و کارên خوێن هونەری لێ ددۆمینە ji hêla galeriya hunerê camêvetê pêşkêşkirin li Stenbolê. Pêşengeha ku li ser bîreweriya coğrafyayeke bêdeng û tijî kul hatiye amedekirin, bi şêwe û hunera xwe jî xalekê giring pêk tîne di hunera hemdem de. Meselay resmûn me mivat çi ye? Yani tabiata erd mayo. Erdis hem yo mekan hem yo zemun tarih o. Ez nuazen manzara hatena biraz yani mir uca zemun hafıza yani ağız yani zaf mühim. Fakat ez her vakit resmun erdum vrazem çünkü erd semedma zaf mühim ma Kürt çünkü yani zulma kültürma per ucarayan erd her çiyo yani erd memleketu erd dayya bayya semedaya mevzumu her vakit erd yani tabiatu erdu. Ev pêşengeha ku berdewamiya pêkerûn yekê dîsal gel keş û hewaya xwezayê bi bêdengiya kevirên wê jî mîne hewla rûbrûbûyîna nasname û çandekê ji bo hunermend û bînerên wê. Ev 10 salin ku em li gel Mahmud Celayir kar dikin û ev çaremîn pêşengeha wî ya şexsî li vê derê. Ew yek ji hunermendê me yî gelekî mezin e ku em pê serfiraz in. Wekî din jî ew girîngtirîn nûnerê hunera hemdem e dwarê pentûrê de. Celayir wênesazekî xwezayê ye. Lêbelê mebest jê ne kevirê xuyayî lê tişta li dû wî ye. Serpêhatiya rêwîtiya wî ye di nav xweza û bîreweriya wî de. û ew vê gula xwe bi axê û xwezayê bi riya hunerê ve diguhêze ji bo me. Sanat aracılığıyla aktarmak istiyor. Pêşengeha ku heta dawiya meha Nîsanê dê bê pêşandan ji bo rêwîtiyeke di nav xwezaya Kurdistanê de li benda bînerên xwe ye. Li gel hemû rûyê xwe tund û aram ji rabirdûyê. Ev xakên ku demekê bûn qadên cengan, şahidên koç û koçberan îro dîsa bi hemû heybeta xwe dibin portreya bêdengiya hunermend û xakê bi xwe. Alan Ciwan, Rûda